zarokin, can û pak û xişkokin. Kenê li ser rûyê me, tev helbest û çîrokin. Kenê li ser rûyê me, tev helbest û çîrokin. Em ên xemla cîhanê, deng û rengên jiyanê. Em ên xemla cîhanê, deng û rengên jiyanê. Em zarokin, zarokin, can û pak û xişkokin. Em zarokin, zarokin, can û pak û xişkokin. Li ser singê vê jînê, em ên para evînê. Li ser singê vê jînê, em ên para evînê. Em zarokin, zarokin, can û pak û xişkokin. Em zarokin, zarokin, can û pak û xişkokin. Kenê li ser rûyê me, tev helbest û çîrokin. Kenê li ser rûyê me, tev helbest û çîrokin. Derîvekin em hatin, em en hîvî û xelatin. Derîvekin em hatin, em en hîvî û xelatin. Em zarokin, zarokin, can û pak û xişkokin. Em zarokin, zarokin, can û pak û xişkokin. Kenê li ser rûyê me, tev helbest û çîrokin. Kenê li ser rûyê me, tev helbest û çîrokin. Tev helbest û çîrokin. Zarokên delal dema we xweş bê ez Aliye Mihemed Boreme û di xelekê girin ji koşeya Keskesor. Niha zarokên delal em ê guhdarî çend zaroka kin ka yê çi li ser Xezal bêjin. Xezal qehweyî ne gelekî xweşik in. Serê çiyaya dimînin. Xezal gelekî xweşik in. Gelekî ji wa dikim. Ez va diranînim. Ez wa televîzyonê de carê dibînim. Xezal gelekî xweşik in. Lingê wan dirêj in ser çiyê dibînin. Ez gelekî hez wa dikim. Mezin in yekteşêtin wa. Zarokên delal Xezal ajaleke gelekî xweşik e. Gewdê wan alîkarî bi wan re dike dema ku ajaleke dî xwe nêzîkî wan bike. Lingê wan û gewriya wan dirêj in û dûvê wa kurt e û hasa dîtinê cem wan xurt e û her wiha ya deng û bêhnê. Dema ku bi tiştkî nebaş dihise û bi lez direve. Û xezal ajaleke di nav keriyan de dijîn û hesa bêhnê alîkarî bi wan re dike da ku xwarinê bibîne û her wiha deverên ku li wan bimînin û xwarina wa giya û pelên dara û her wiha kulîlkên piçûk yên ku di destpêka buharê de çêdibe. Û niha zarokên delal ez ê ji we re çîroka di wê herêmê de du nîçirvanê egîd hebûn bêjim. Hebû tunebû. Di wê herêmê de du nîçirvanê egîd hebûn. Her du birayên hev bûn. Navê wan Ciwan û Şivan bû. Ev her du bira jiyana xwe bi nîçîrê derbas dikirin. Rojek ji rojê Xwedê serê demsala payîzê bû. Îdî havîn xatir dixwest. Ewrê reşê baranê li ser çiyayê jor xwe nîşan dabû û peşkê baranê li ser tehtê ber piyê nîçirvanan dikir. Nîçirvan hilkişiyabûn nîvê çiyayê bilind û asê. Şivan jî ji birayê xwe ciwan re got, Xuya ye ku baranê werê. Ev ewrê reş elameta bahozê ye. Em niha vegerin. Ciwan jê re got, Qet xem nake. Em ê bikevin şikefta sîxuran. Dema ku baran bi dawî bibe, em ê derkevin nîçîra xwe bidomînin. Çiqas ne bi dilê şivan bû vê yeka ciwan kirî û her du bira hatin ketin hundirê şikeftê. Baraneke payîzê bi hişik di bariya. Lehî bi erdê xistibû. Piştî du saet bi şûn de baran sekinî. Şivan û ciwan derketin ber devê şikeftê, li biniya wan çar pênc xezalok li serê zinarekî sekinî bû. Şivan ji ciwan re got, Tu here bi zinar ve hilkişe û wan xezala ber bi min Bajo, ez ê xwe veşêrim. Ciwan ji birayê xwe şivan veqetiya û di şivareke teng de û bi rêya zinarê girt ya ku xezal li ser dimîne. Jêla di binê zinar de şikeftek piçûk û li ber derê şikeftê jî tehtek mezin hebû. Ciwan bi lez bi zinar ve hilkişiya. Ji ber baranê zinarê ku pê ve hilkişiya şil bûbû. Îdî hinek mabû ku derkevê ser zinar. Kevirê ber destê wî ji cihê xwe de filitîn lê ciwan xwe bi ciheke din re girt. Bi awayeke heftkotekî derket ser zinar. Dema ku ciwan derket ser zinar, xezal ew dît û baz da û li ser kevirek û tehtek de ber bi şivan ve hilkişiyan. Di wê demî de ciwan li ser kevîka zinar bû. Ji ber baranê kevirê ku lingî wî li ser bû hîm şil bûbû. Him jî cihê kevir jî sist bûbû. Bi yekcarî kevir ji cihê xwe derket û xwe filitand û ciwan jî ji ser zinarê te ket û piçek xwîn ji guhê wî hat. Di wê demî de Şivan xezalok kuştibû lê qêrîna ciwan jî hat guhê wî. Şivan dev ji xezalê berda û di nav kevirê asê de bi zor xwe gihand cem birayê xwe ciwan. Dema ku serê wî deyna ser çûkê xwe, ciwan hilmê xwe yê dawî got ji birayê xwe Şivan re û çû ber dilovaniya Xwedê. Şivan ji wê rojê ve û vir de dev ji nêçêriyê berda. Belê zarokên delal ev bû çîroka me ya vê rojê. Em gihan dawiya wê ta çîrokeke dî bimên di xêr û xweşiyê de.